Bi hêviya başbûna we silav û hurmetê xwe diyar dikim. Em ê îro kêmekê li ser civakê rawestin. Ez kêva min gotina sohbetê re nayê tê zanîn sohbet kê qala sohbeta dike yan jî van tiştan weke sohbet bi nav dike berû ez nabêjim sohbet lê em ê hinekî guftûgo bikin ser meselê civakî û qencî xerabiya civakê nêzîkatiyê civakê. Dema qala qencî xerabiyê dibe bêguman meriv têne bîra merivan. Qencî xerabî ji meriva azade nînin. Ev her rewş jî di encama hewldan yan jî helwestê meriva de rû didin. Hûn hin kara dikin boy we qenc boy hinekê din ê xerab e. Yan jî hinekê din hin kara dikin boy we qenc e boy hinekê bêtir bêtir jî xerab e. Ne li gor we be ne li gor dilê we be xerab e. Pîvan ev e. Pîvan dîsa meriv bi xwe ne. Pîvanê mîna hemû tiştî pîvanê qencî xerabiyê jî meriv bi xwe ne. Li gor me, li gor dilê me, li gor berjewendiyê me, li gor hestê me tiştek qenc ve qenc e, xerab e xerab e. Ev rewşeke wisa guherber e. Em gotineke jê re îzafî dibêjin. Niha bo ku mijara me piçekî din şênbertir bibe em ser kesayet re herin yê baştir bibe. Kesayetê dîrokî hene yê ji civakê re bûne mal, yê qenc jî hene yê xerab jî hene. Mînak, Gandhî û Hîtler bifikirin. Yekî rê li ber xerabiyê vekiriye û xerabî kiriye rasterast. Di encama xerabiya wî de mîlyonan meriv mirine, nîvê dinyayê xerabî ye. Gandhî jî çê kiriye, karê qenc kiriye. Bo civaka xwe jî bo giştî dinyayê jî îro hê mînak e. Gandhî tê şopandinê, tê hezkirinê jî. Ez xwe jî ji bo Gandhî tim hurmeta xwe diyar dikim, jê hez dikim û dişopînim jî. Bo min Gandhî girîng e. Çima girîng e? Gandhî wekî tê zanîn pêşengê Hindîstanê ye ku Hindîstana nîvê sedsala bîstemîn de nîvê pêşîn de hember Îngilîza şer dike yanî têkoşînê dike. Ji Pakistan, Bangladeş û Hindîstana niha pêk tê ku derdorê milyarekî meriv hene. Nika hejmara wan gihîştiye du milyaran. Her sê welata bidin ser hev du milyarek e. Gandhî pêşengiya vana dike. Seva gelê cûr be cû hene, gelê cihêreng hene, çandê cihêreng hene, zimanê cuda hene, gelê cuda hene. Gandhî wana hemû dikare bîne cem hevdu hember Îngilîza têbikoşe û wana têk bibe, welatê xwe azad bike. Rêbazekî Gandhî heye jê re Satyagraha dibêjin ku tê wata xweêşandinê. Xweêşandina ku li ser esasê nîşandana rastiyê yan jî qebûlkirina rastiyê yan têkoşînê de şer de pevçûna de yan de çi de dikeberê xwe bêtir xwe diêşîne û rastiyê wisa dide qebûlkirinê. Yê mecbûr dibine wê rastiya ku ew doza wê dike qebûl dike û Îngilîza dawiyê de Gandhî qebûl kiriye. Gandhî hin kara dike gor welatê din ê ne karê şoreşgerî ne. Piçûk divînin. Gandhî dema meşê xwe de dimeşe dide kes pey nameşe. Lê piştî wexta Gandhî ser dikeve tê digihêjin ku Gandhî karekî çiqas serkeftî kiriye. Gandhî tiştekî dij dike. Gandhî Bi qasî ku koletiya Îngilîza qebûl nake, naxwaze kes bibe kolê wî jî yan jî hinek gelê kêmar bibin kolê Hînduya. Bo wî ve têdikoşe. Çiqa hindî heqê Hînduya diparêze yê Mislimanan jî diparêze. Ji ber vê ji xwe ji ber vê Hînduyekî fundamentalîst yekî olperest yan jî nijadperest lê dixe Gandhî dikuje. Gandhî vê oxirê de canê xwe dide. Oxira azadiya wan gela hemî de têdikoşe. Oxira parastina mafê gelê ne ji xwe jî tê kuştinê. Ew weke tiştekî gelekî hêja ye. Gandhî tiştekî dibêje dîsa dibêje ne girîng e ke hûn çi karî dikin. Ya girîng ew e ku hûn wê gavê karekî dikin. Bo me va esas e. Ez kanî min got û ez Gandhî dişopînim û baweriya min jî pê heye. Û divê meriv wan kesa bawer bike ji xwe, divê meriv wan kesa bawer bike ku gor gotinê xwe tevdigerin. Eva dibe weke felsefeke, bo min felsefeke. Ez tim wan kesa dişopînim, jê hez dikim, hurmetê diyar dikim bo wana, weke pîr xwe re dibînim ku gor gotinê xwe tev digerin. Tişta ku dibêjin dikin, tişta nabêjin jî nakin. Ji xwe eva jî girîng e, bi qasî çikirinê çi nekirin jî girîng e. Yan jî tiştê hûn nikaribin bikin divê hûn nebêjin. Gandhî vana dibêje çi gotiye ji wê dike. Ewa girîng e. Ber wê wê dişopînim. Dema vî awayî bibe belkî kirinê we bala tu kesî nekişînin. Bêguman em ne Gandhî ne, em qesteke me wisa tune. Lê her yek me jî dikare cem xwe de yan jî gor qebara xwe, gor hêza xwe, gor çawaniya xwe hin tişta bike. Biçûk mezin, ez sêvda gotibû ne xem e, karekî bikin. Karekî hêjayî kirinê bikin. Îro nevînin sibê hinekê din ê bivînin. Ji xwe Kurd jî qala vê axte qala vê tiştê vê rewşê tê kirinê kara ev nêzîkatî civakê vî awî tê kirinê dibêjin gotinê Kurda ê pêşiyê Kurda hene dibêjin tu kes li gundê xwe nabe mela. Ji ber ku kes baweriya xwe pê nayîne. Ev wisa ne. Lê eva nayê wateyê ku merivê dest karkirinê berde. Tu kesî dev karkirinê bernade ji xwe. Vê bikin. A Lê rastiyek jî heye, gelek kes ji tu karî nakin. Yan jî karê şaş dikin yan jî şaş dişopînin. Dîsa me qala qencî xerabiyê kiribû, dema hûn qenciyê neparêzin yan jî qenciyê mînak negirin, hurmeta qenciyê nekin, hûn ê xerabiyê re rû bi rû bimînin. Ev jî pêşmercek e divê meriv bizanibe tu meriv 100% pê we qenc nîne û tu meriv jî bi giştî xerab nîne. Nava qenciyê de hertim xerabiyek heye, nava xerabiyê de jî qenciyek heye. Hûn bikaribin kîjanê derxine pêş, hûn ê wî alîkariya wî merivî wî awayî bikin. Dîsa giştî axta meriv civakê bifikire hûn ê bibînin civak giranî meyla derewa dike yan jî guh dide derewa. Guh dide derewa û li wan kara re dibe yan jî wan kara dike ku kêrî wî nayîne. Xweda guh dide derewa guh nade rastiya û wan kara jî nake kêrî wî tênê paşê jî poşman dibe. Em ji ku zanin vê yekê? Em ji sekna civakê, gotinê civakê, nêzîkatiyê civakê, nerazîbûnê civakê dizanin. Civaka îro guhdariya wê bikin, hûn ê bibînin ku tu kes ji vê rewşa heyî, rastiya heyî ya serdema me razî nîne. Hemû kes jê gazina dikin. Jê gilî bi gazinkar in. Lê tiştekî bîra dikin, wexta vê dikin tiştekî bîra dikin ku rewşa heyî encama daxwaza wan de yan jî bêdengiya wan de yan jî guhdarkirina yan jî alîkariya wan de pêk hatiye. Ji ber ku dema wê de guh nedan rastî pey derewa çûne û ew kar nekirine kêrî wan tênê çûne hinek kara re mijûl bûne kêrî wan nayênê. Dawiyê de dûçarî nerazîbûn, nerehetî yan jî zordariyê bûne. Ew ew zordarî jî rê ber nerazîbûnek yan jî nerehetiyekê vedike. Îro ya diqewime kêm zêde ev e. Hûn kê bipirsin yê di der dorê xwe re bêje ne baş e, rûyê wan de wisa bû, ew baş e. Ji wexta divên civak ne baş e, giştî ve nikare tu nikarî bêjî ne baş e. Heta hemû merivan re jî nikarî bêjî ne baş e. Diyar e dema yek civakê re divê der dorê xwe re divê ne baş e, xwe weke baş dibîne. Ê baş e wî çaxê wexta wisa bivînî diyar e ku tu wê nerazî bî tu wê qebûl nakî. Ê wisa neke wî çaxê mîna wan kesan neke. Mîna wan tev negere. Tê bivînî tu mîna wan tev negerî nebêje ez tenê çi bikim. Tu mîna wan tev negerî tu gor gotina xwe tev bigerî gor rastiyê tev bigerî baş kar bikî rojek du du sisê çar yekê dinê dudiyê dinê siyê dinê tê bandorê wan bikî ew ê jî vegerin başiyê serwer bibe rastiyê serwer bibe. Rastiya te yê serwer bibe. Tu him vê nekî, him bêjî, him jî em tiştî bikî kes te bawer nake. Min got ew meriv divê meriv wan meriva bişopîne gor gotinê xwe tev digerin. Hûn wana wî awayî te bişopînin, hûn ê hejmara wana zêdetir bikin. Hûn ê qe nebe pêşiyê li xerabiyê bigirin. Îjî em werin civaka Kurd, bêguman ew tiştê me gotî bo hemû civaka derbasdar in. Li dema jimara civaka Kurd dibe mijara gotinê rewş girantir dibe û kambaxtir dibe. Civaka Kurd ji ber ku bi sedan sal e ku kole ye. Kesayetê wana rûneniştine, kamil nebûne, ne stewîne yanê. Kesayetê saxlem nînin. Gor rewşê tev digerin. Ya ku vê gavê Kurd dijîn ji xwe rastiya Kurda nîne, tenê rewşa Kurda ye. Rewş û rastî du tiştê ji hev du cuda ne. Kurd gor rewşê tev digerin. Hûn Kurda bişopînin hûn ê bibînin. Zimanê wana savebirî nîne, zelal nîne, heta axaftina wana herikbar jî nîne. Eva ne ji ber wê ye ku zimanê kurdî destûrê nade meriv sa herikbar biaxive, na ne ji wê ye. Ji tirsê ye, ji şayîşê ye, ji gumanberiyê ye, ji xofberiyê ye. Kurd ditirsin, dema diaxivin ditirsin gelo ez gotinekê bikim, eger li gund ve, eger nava eşîrekê ve bijî gelo axayê min aciz bibe, biêşe, gotinek li wî bigire, gelo zîndarên bigire. Eger jin ve li mêr, mêrên bigire, gelo ez bikarim cem mêr rehet biaxivim. Eger karker ve cikê bixebite gelo xweyê kar zor were yok ez bêjim gelo yê çi bêje. Gelo dewlet çi bêje, gelo polîs çi bêje, gelo leşker çi bêje, gelo nivam kê çi bêje dema got şayîş pê re çêdibin zor gotina derdixe. Zor diaxive, zor gotina dibêje. Serdeta serdesta bişopînin hûn ê binêrin çiqa rehet, çiqa bêminet diaxivin, gotinê wan a axaftina çiqa herekbar e. Gotinê erebî, îtalyanî, îspanyolî, îngilîzî bişopînin hûn ê binêrin çiqa herekbar diaxivin. Ji ber ku ew serdest in, xema wê naxwin ku ax tu axivîn ya jî piştî ku gotin kê derberê gotinê wan çi dibêje. Qet xema wan nîne. Dilê wan de çi derbas be wê gavê berjewendiyan çi be wê dibêjin. Dîplomasiyê de jî dide guh nane vê ya. Çi rast dibînin wê dibêjin. Kurd tişta ku rast dibîne newêre bêje. Tişta gor xwediyê kar dibêje, tişta gor a dilê axê dibêje, tişta gor leşkera dibêje, tişta gor dilê dewletê dibêje. Wê jî nikare bêje, navê de dimîne. Navê dimîne, nikare bêje. Wê jî alîkî din dimîne. Bo ku vê xelas be, me wilo jî ji kêmekî qalê kiribû, felsefa azadiyê. Felsefa azadiyê em qalê dikin ew felsefe ye ku meriv bikare ji rewşê derbas bike derbasî rastiyê bibe. Rewşa heyî dijî derbas bike derbasî rastiyê bibe. Bêguman sînorê diyarkirî pêşî hene, zorî zehmetî jî hene. Hûn bêjin hûn ê neka biêşînin. Hûn ê belkî wek gava dinê min gotî yek şayîşa dike divê ez bêjim gelo min kar dernexin, gelo min negirin, gelo min nebijin hepsê yan jî gelo min nekujin. Belê dikarin bigirin jî, dikarin kar jî derxin. Ev rastiyê jiyanê ne. Tu herî wê rastiyê tê wisa tev bigerî, tu pey rastiyê herî tê wisa tev bigerî. Heta weke Alende gotî dikarin herî zêde dikarin me bikujin jî. Eger tu xema vê nexwe tê bibî xwediyê rastiyê û pey qencî herî ya rast biparêzî tê vijdana te rehet ve. Tê rehet vî. Tê bî xwediyê gele tişta û tiştê qesta min jê tişta manevî ye te tê bikarivî dinya çi bi çavekî din bivînî. Ha divê meriv vê ji bîra neke belkî hûn wira derdayînê we çêbin, derdayînê madî çêbibin. Lê divê meriv bizanibe her derdayîn derdayîn nîne, hûr her derfet jî destkeftina xwe re nayînin. Carna hin tişta dine pêşiya meriva ji bo te weke derfet dixwîn. Te de dibêje vî zimanê em bêjin îngilîzî hîmî te dike divê tu îngilîzî bizanî baş bizanî vî tê kar bikî dahata te zêde be tê jiyanekî rehet bijî. Jiyanekî bextewar bijî. Lê bes nava demê tu hayê te jê nîne tu wext demekê dinêrî te zimanê xwe bîr kiriye, te çanda xwe bîr kiriye, te edetê xwe bîr kiriye, te malbata xwe bîr kiriye, te xizmê xwe bîr kiriye, te welatê xwe bîr kiriye û tu pê ve ji xwe derketî bûyî îngilîz. Ew derfet û çaxê derfet nîne. Lê dema tu bêjî tiştekî derbidî, tu bêjî ez îro dev zimanê xwe bernadim, hin tişta berbidî te kar bavêjî, hin tiştekî din ê kêmayî te bimîne, ew jî derdayî nîne. Bo vê ez dixwazim çîrokekê parve bikim. Dibêjin ev gelê Sibîryayê hinek wan re Eskîmo dibêjin qebîlê wan hene. Enet hene, Îrnût hene, nizam kî hene. Ew wana ew gelana bi nêçîrê ve debara xwe dikin giraniya wan. Berê nêçîrê ve debara xwe dikin rewşa wan niha hinek piçekî guheriye. Lê dîsa esasê wê nêçîr e. Demekê nêçîra hirçê cemserê dikin, dibin postê wan difiroşin, pê debara xwe dikin, postê wan. Dikin weke cil xwe dikin ew dera sar e ew herêma gelekî sar e. Ê hûr jî ne ew sewal in ku meriv bikaribe sarast rast berê xwe bidin nêçîrê wan bike. Rêbaza divînin. Tey zorî meriva pêş dixe, hişmendiya meriva pêş dixe. Jîriya meriva pêş dixe. Rêbazekî çawa dibînin? Divin bivirekî ser piştê nava cemedê de, nava qeşayê de bi cî dikin. Yani devê wî ya tûj dikin, devê wî derva dimîne. Hinek xûn li devê wî didin, dihêlin tên. Hirç bîna xûnê hildide tê, tê wê xûnê divîne dadilêse. Birçî ye birçî dimînin. Tê wê xûnê dadilêse. Çiqasî zimanê xwe devê wî bivirî dixe, zimanê wî jê dibe ewqas xûn dibe, xûna wî dirije. Xûna wî dirije, xûn germ e. Çiqas xûn dirije ew dadilêse, xûn dirije ew dadilêse. Her ku dadilêse xûna wî dirije, her ku xûna wî dirije ew dadilêse. Wisa didome, didome, didome eva saeta wisa didome dawiyê de hirç bê hêz dimîne dikeve. Dikeve dawiyê de dimire diçin post dikin tînin. Ew hirç wê weke derfetekê xwe re dibîne lê esasê xwe ne derfet e. Derdayînek e. Niha an tişta datîne pêşiya meriva te re dibêje divê ka a vî ya vî karî bike tê aha dewlemend bibî tê bibî xweyê nizam çi. Paşê demekê tu hayî te jê çêdibe êdî riya vegerê jî namîne. Tu xwe derbas dikî yan jî ji xwe derdikevî divî tiştekî din ê. Bo ku meriv nekeve wê rewşê, meriv dev ji xwe bernede, kî merivê ku dev xwe çanda xwe, zimanê xwe, edetê xwe, gelê xwe, axa xwe, nizam nasnama xwe berde, ji merivtiyê jî derdikeve. Bo ku meriv wane de divê meriv rastiyê bibîne. Ka kê çi dide meriva? Divê meriv gumana bike hinek wexta tiştekî didin pêşiya te divê meriv jê gumana bike. Bi guman nêzîkî jiyanê bibe, bi lêpirsîner nêzîkî jiyanê bibe. Dema tu wisa nebî tê rastiyê nebînî, dûrê rastiyê hebî. Dema te rastî neyî tu xwe jî nabînî. Rastiyeke te heye wexta tu rastiya giştî nebînî tu ya xwe jî nabînî tu navê de bihelî bibî tiştekî din û rewşa kurda îro kêm zêde hebe. Dîsa bîranîna camêrekî parve bikim derbarê kurda gelekî li rewşa kurda tê kê em tev gazina vê tiştî dikin. Wê nava kurda de bijî bizanibe ku divîne kurd çi dikin. Yekî reşik dibêje Divê dema merivê spî dest dida ser hemû tiştê me yî manevî deng ji me yekî dernediket. Tiştê wan e manevî, nasnama wan, zimanê wan, çanda wan, hunera wan, nizam çiyê wan çiyê wan dest dida ser hemû qedexe dikir, hemû binî ve radikir. Digot ê mîna me bifikir zimanê wan jî qedexe dikir, zimanê îngilîzî zimanê xwe didanê. Divê deng ji yekî me dernediket lê yekî gava yekî ji me deh sentê me bidiziyan ji me bistanda deh sent. Berê herî piçûk e bo wana. Divê me qiyamet radikiriya, me ew dikuşt ya xwe dikuştinê. Dema tiştê girîng ji te çûbin, bi neçarî tiştekî tu biparî dest te nemîne, ji xwe ew hevdu temam dikin. Tu wisa bûyî li ber wî wisayê tev digerî. Tu xwe biyayî tu wisa tev nedigeriyayî. Te ew hêjayî tiştekî neyî te ji ber ku dest te de tiştek tune, tu xwe wî ve digirî, pera xwe digirî. Gelê bindest giranî ev in. Ji ber ku destê wan de gelek tiştayê hêjayî parastinê, hêjayî bîranînê nemane, pey tiştê din diçin xwe bi wan digirin. Dilê xwe bi wan rehet dikin, dilê xwe bi wan têr dikin. Qîma xwe bi wan tînin. Pere, mal, erebe, nizam çi û çi. Dixine şûna tiştê din. Lê divê bîra nekin eva tiştê modîne îro hene sûyê tune nin. Ewna meriva re her namînin. Cî jî diguherin îro tu tiştekî te tune be ji tu karî bijî lê ew tiştê te manevî tune bin tu nikarî bijî. Kurtasiyê em ê zêde dirêj nekin. Gelê bindest, gelê bindest ne li heviyekê dijîn. Hayê wan jê heve yê bikarin xwe jî vê xelas kin. Nakokiya dijîn, serê wan tevlî heve, dilê wan tevlî heve, hestê wan timî şikestîne, sura wan a şikestiye, nizaniyê çi çax ça bikin. Bi qasî karkirinê Bi karnekirinê çi ye yan jî qasî tiştê têne binekirinê tiştê divê neynekirinê çi ne? Vana jê dest ji hev dernaxin. Gor xelqê teşe dine xwe yê min re çi bêjin, yê çawa bêjin, ez ê çi bibim, van şayî şava dijîn. Dema tu van şayîşa ve jiyayî tê nikarî biryarê der berê xwe de biryarê esa tam û têkûz bidî li gor xwe bijî kesayeteke rûniştî bivê xwe yê kesayeteke rûniştî. Dema evna nevin tê weke belgê ber boyê îro kê ba te kî alî bibe tê wê de biçî ku rewşa kurda kêm zêde ev e. Gotina dawiyê rewşa heyî çawa xelk Destûrê nade kurd bibine xwe dibine her tiştî. Kine her tiştî her yek gelê cuda cuda lê ferz dikin ku bibine tiştekî din ê. Êdî îro hatiye wê astê ku êdî ew dev jê berdin ji kurd xwe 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 dixine tiştine din dixwazin bibine tiştekî din ê. Û çawa divê bîra nekin meriv nikare bibe tiştekî din meriv ancax dikare bibe xwe. Çawa ku her meriv bi qasî xwe û têra xwe li gor xwe meriv e. Belê bi şertê ku seriya xwe bimîne. Wê derket yê qasî xelqê, li gor xelqê û li gor berjewendiyê xelqê bibe meriv. Merivêk ne bi gor berjewendiyê xelqê meriv be jî ne tu meriv e, dem baş.